Beşdariya serokwezîran di korbendê Davosê de. Her wiha di panelekê taybet de behsa têrwanîna Herêma Kurdistanê li ser siyaseta cîhanê, abûr, keşûhewa, cênder, teknolojiya çawa tê dîtin, mumkin e çi destkeftekê bi xwe re bîne? Ji Diktor Hewar Nêrweyî, akademîsyen û şarezayê peywendiyên navdewletî dipirsim. Diktor Hewar gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bizanim hûn çawa temaşeyî têrwanîna Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin, ji bo Kurdistan ji Rojhelata Navîn derbikevîtin, her wiha em hêlkên xwe cara dibêjin nekêne nav yek sabeteyê, peywendiyên me, dostên me zêdetir bin ji dijminên me. Belê Îman Xan, gelek spas bo evê derfetê. Bi boçûna min ev korbende korbendê Davos li Swîsra li 22 heya 26 heyvê dikêşîtin. Êkê ji wan korbendê di giring in, di çarenivîssaz in, di serpirsê destpêkiyê di aborî û piştîngî yê di siyasiyê di navdewletî. Û di heman dem de pirsa cenabê te jî xwe bi wê ve girêdaye ku Rojhelata Naverast ji wan deverê herî herî hestiyar û giring in di saha milmilanê bi taybet bo babetên serçawet aborî çi jêrxan bin çi serxan bin bi taybet di çarçovê neft û xaza de bît. Em dibînin niha pirsa xaz û neftê bûye pirseka mijareka herî hestiyar di pêwendiyê di navdewletî de bi taybet di qeyrana Şerê Rûsya û Ukrayna bûye pirseka herî giring û aloz li ser wan dewletê ku bargiraniyeka bi temam serê milê wan şikestîne bi taybet ke bûne qurbaniya pêvajoya aborî wekî Ewropaya Rojava û Emrîka çunke roja rêja here zor a neft û xaza van welata ji layê Rûsya ve tête dabînkirin. Ekîd e eger em şên zêdegaviyê jî li ser wê pirsê nekin ku Rûsya take take bedîlê Rûsya belkî Rojhelata Naverast bît, bed di heman dem de jî ev waqiekê pirsê cîhanî navdewletî ye ku pênc dewletê pênc dewletê Rojhelata Naverast rêja derdorê 70 sedê nefta dinyayê dabîn diketin. Û rêja derdorê 60 sedê xaza dinyayê dabîn ket. Ew pênc dewlet jî Iraq, Siûdî, Îran, Îmarat û Kuwêt e. Beşê hera zor ê Iraqê jî em dizanîn ku Herêma Kurdistanê ye. Bûye beşdariya û pişikdariya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di vê firûmê û korbendê de bêguman bayexeke taybet heye. Eger li destpêka wê beşdariya rastewxwe bo pirsêt aborî û silkê aborî û berhemêt aborî bîtin, bes di heman dem de em dizanîn ku du du serêt yek du temamkerêt yek du ne, ew jî çi ye? Pirsêt siyasî û pirsêt aborî ne. Abor tewawkerê siyasî ye, siyaset jî tewawkerê aborî ye. Ji ber wê yekê bi boçûna min, Derfeteke geleka zêrîn e ji di heman dem de van cûre korbendan de. Ev cûre korbendê di navdewletî derfeteke gelek zêrîn e ku serkêtê cuda cuda yê cîhanî li hev kom bibin, li cihekî biçûk kom bibin, danûstandinan ser komeke wan mijaran bikin ew ê cenabê te niha li ser şaşê 24 înaye xwarê ku bi biçûna min em şên dabeşî ser sê tewerêt giştgîr bikeyn. Ew jî tewerê mêjû ye, mêjûa siyasî ye, Tewerê şer û aştî ye û tewerê seqa û ew pirsêt cîhanî ye ku bi rastî her welatek bêk ve girêdayî ye. Em îngilîzî dibêjîn economic interdependence anku aboriya pêk ve girêdayî. Hemî welatê dinyayê di çarçovê aborî de pêk ve girêdayî ne, tewamkerê têkûdû ne. Ji ber wê yekê eger qeyranek li welatekê çêdibîtin, ev qeyrane rastexwe arasteyî hemî welatê dinyayê dibin. Ji ber wê yekê ev korbende bîte derfeteke gelek zêrîn ku van qeyranet herêmayetî yê di navbera du dewletê de çareser bikin ku arasteyî hemî cîhanê nebîtin. Kurdistan di navbera nakokiyên navxwe her wiha rêgiriyên Bexdayê de li ser rewşa siyasiya aloz, Her wiha emniya aloz, aboriya aloz çawa dikarîtin sûdê ji korbendekî wiha werbigirîtin bo kêşana serinca weberhênerên biyanî bi Kurdistanê ji roya avedankirin weberhênan teknolojiyayê. Erê gelo? Hemahengiyeke wiha yan jî ev welatên henê, ev kesayetiyên henê kompanyayên mezin ên zebelah amade ne di nava van nakokî û aloziyan de bihêne Kurdistanê pareyê xwe xerc bikin? Ev bi xwe yanî babet ev ye bi rastî bi boçûna min. Yanî rakêşana kompanyayê zebelah Bo herêmeke wekî Herêma Kurdistanê û bo Iraqê ku em dibînim her tim li ser lûperê navdewletê bo babetê seqamgîriya siyasî ji ber wê yekê pirs di vê re de ye gelo aya bi rastî ev e rijd in bo desteberkirina istiqrara siyasî li Iraq û Herêma Kurdistanê. Dema istiqrara siyasî nebîtin bêguman ev e bi xwe jî neşin bihên vê re istismarê bikin bi taybet istismara aborî bikin. Çunke pêwerê here esasê giringê istismara aborî hebûna istiqrara siyasî ye. Ke istiqrara siyasî te nebîtin, bê guman tu neşê wêre ji istismara aborî bike. Bûye bi biçûna min, dema tu bizave bike wek herêmeke wek Herêma Kurdistanê bizav bihête kirin bo rakêşana ekterê zebelehê navdewletiyê aborî bo Herêma Kurdistanê, bê guman ewilî ew dihên mihawilo bizava ken Ka dê çi ken, ew çi mîkanîzm û pêwerê gelekê giring in bo çêkirina destebekirina istiqrara siyasî da bişên bihên bi bo çi bikin istismara aborî tê de bikin. Anku em şên Îman Xan berobajiya wê jî helsengandinê bo bikin. Dema welatê here pêşkeftî û ew welatê ku beşdar di vê forumê de Dibînin ku Herêma Kurdistanê hebûna vê rêjeyeke yekcar zor a serçawet aborî ye, eger istiqrara siyasî jî nebîtin wê bizav bihêne kirin, bi taybet zextên hikûmeta Iraqê bikin ku wan çi rêkinîne ew bihên ke çi bikin istiqrara siyasî li vêre ferahem bikin. Çunke ew dizanîn hebûna istiqrara siyasî wê zemîne xweş bibîtin bo pêşvebirina berhemêt aborî bo bo çêkirina dergehê cida cida yê istismara aborî. Ev rûke axiftina Serokê Herêma Kurdistanê li Silêmaniyê bi taybetî li Qelaçwalan cihê balê bû ku fîdraliyet aloziyan bo Kurdistan û Iraqê dirust nake belku hevbeşî û hemahengiyê bihêztir dike. Ev di demekî de ku hereşeyên li ser qewarê Herêma Kurdistanê bi taybetî di van du salan de ji yekê zêdetir in. Hûşdariyên ji netewên yekbûyî tên li ser zonê zerd û kesek cidî ne. Bi ra'ya hewa destpêşxeriya ev rûke Serokê Herêma Kurdistanê û destpêkirina yan jî vekirina rêya diyalogê di navbera aliyan heta çendê dê bikaribîtin Herêma Kurdistanê li ser astê Iraq û derve bihêztir biket. Belê. Bi rastî mijareke geleko girîng e. Dest xweş bo evê pirsê jî. Me di di ya di binemayê peywendiyê di navdewletî de me ku û meka wan biha û prensîpê gelekê giringê tey. Êkî ji wan biha û nirxê prensîpê here giringê di peywendiyê di navdewletî eve ye ke eger te bivêtin tu destkeftiyê derekî Misoger bikey, eger te bivêtin tu dîplomasiyeta derekî bihêz bikey, lobiyê tu ferahem bikey bo bo herêmekê wekî Herêma Kurdistanê, li destpêkê tevî tu bizava bikey navxweyê xwe de rêk bêxî. Rêkxistina siyasî em dibêjînê. Ha çawa tu xwe rêk têxî, çawa tu xwe mobîlîze dikey. Xwe mobîlîzekirin pêwerekê gelekî giring ê destkeftiyê di parastina derekî ye di saha navdewletî de. Ji ber wê yekê jî dema Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dest bi herekeyeke dîplomasiya derekî diket beşdarî di forumeke wekî ya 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 evro ya Davosê li Swîsra diketin jî bêguman ev herek ev hereka bizava Serokê Herêma Kurdistanê Berêz Nêçîrvan Barzanî bo Silêmaniyê mercê mercê parastin û geşekirina wan xalê serekî ye ewa Berêz Mesrûr Barzanî li Swîsra gengeşê minaqişe diketin. Çunke hebûna derziyê, hebûna boşayiyê di nav bizavê siyasiyê di Kurdistanê di nav di nav Herêma Kurdistanê de bibîte dibîte xaleka werçerxana giring a ku tu neşêy wan meseca xwe ya derekî jî cêgîr bikey û neşên jî lobiya jî peyda bikey û neşên jî destkeftiyê siyasî bo Herêma Kurdistanê desteber bikey û ji hemiya giringtir jî tu neşêy wan kompanyayê zebelah rabkêşî bo Herêma Kurdistanê. Çunke mercê hebûna istiqrara siyasî Herêma Kurdistanê lêknêzîkbûna lêknêzîkbûna evan layenê siyasî yê Kurdistanê bi taybet di navbera Yeketî û Partî Doktor Hewar, heta çendê ev lêknêzîkbûn yan destpêkirina diyalogê di navbera Partî û Yeketî dê bikarbîtin hevkar bît ku bi rastî jî li gorî inyet û planên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku Kurdistan bikevîte ser nexşeya wizeya cîhanê hevkar bît yan jî ev pêngave bileztir bît. li gorî ewa hatiye plankirin û tewequkirin. Heta ku rêgirî peyda nebin helbet. Tu zanî Îman Xan pêwîst e yani ev mesaje bi vî şeklî bigehîtin. Bi boçûna min ew jî ew e. Hemî xelkê Kurdistanê bila vê baş bizanît bi boçûna min û bi taybet kadirêt her du hizbê deselatdarêt Herêma Kurdistanê ke eve ye di navbera du qewsê de. Belê. Yeketî temamkerê partî ye û partî jî temamkerê yeketî ye. Her dema ev her du hizbê deselatdar li nêzîkî yek bûyne, mijara istiqrara siyasî, mijara parastina qewarê siyasî Herêma Kurdistanê geşe pê kiriye û ew xastekê di Herêma Kurdistanê serastê Iraqê û dewletê etraf jî heta radeyekî cêgîr bûye jî. Ber dema ev e lêk dûr dikevin em dibînin ke çend xelkî Herêma Kurdistanê bêhêvî dibîtin di pêvajoya siyasî de, çend xelkî Herêma Kurdistanê bi rastî Teqrîben em şên bêjin bê hîwayet dibît bo van pirsêt here giringêt ser saha navdewletî bi taybet mijara peywendiyê di navbera Herêma Kurdistanê û hikûmeta navendî ya federal a Iraqê de. Ji ber wê yekê bi boçûna min yanî wazih e em boçûna hindek serkirdêt êketiyê bîne bîne ber mijara gengeşe û guftuguyê. Ew jî ew ye ke êkî ji wan ez navî ez navî diyar nakem bes êkî ji serkirdêt Yeketî Nîştimanê Kurdistan vê dîmayîkê diyar kir got eger Rêkkeftin digel Yeketî Nîştimanî Kurdistan bû pirsa hilbijartinê di Perlemanê Kurdistanê nehête kirin, em rêkê nadin ku sindoqê di hilbijartina li parêzgeha Silêmaniyê bihêne danan. Ev mesajeke gelek wazih û rûn e. Yan jî berî demeke êkî serkirdê di here diyarê Yeketiyê diyar kiribû ke bo Yeketiyê ferq naketin 100 kursiyê di perlemanî bin yan jî yek kursiyê perlemanî bin. Ev hê mesajê digehînîtin ku ev herême, Bi baladestiya her du hizbê deselatdar, her du temamkerê têkûdûn e. Çarenivîsê xelkê Kurdistanê bi boçûna min dema mirov wazih bibît û waqi'ê Herêma Kurdistanê bixênîtin li destê van her du ehzabê siyasiyê serekî de ne. Ji ber wekî bi boçûna min van hizba jî bi bêy yanî çi dergehê dînê ji bilî diyalog, ji bilî danûstandin û ev rûke Serokê Herêma Kurdistanê dest pê kirî bo Silêmaniyê, destpêşxeriyeke geleka giring û hestiyar e û ez weke akademîsyenek û weke hewlatiyê Herêma Kurdistanê destpêşxeriyê li vê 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 herekê dikem û bi boçûna min jî pêdivî ye ev e berdewam bît. Yanî em hemî pisyar dikin. Em ez wek hewlatiyê Herêma Kurdistanê pisyar dikem baş e boçî berdewam ev danûstandine nayêne kirin. Mefrûz e rojane ev destpêşxeriye bihêne kirin. Mefrûz e rojane ev dergehê diyalogê hebî di navbera ehzabê siyasî û ji hemiya giringtir jî di navbera partî û yeketî de. Diktor Hewar, nûke mesela ji bilî ev mijarên te behs kirîn, lihevkirina aliyan navxwe çend qas bandor heye li ser bihêzkirina me li ser astê navdewletî, dost û dijminên me jî heta. Lê gelek mijar hene li Davos dê bihêne behskirin, mesela cînosaydê ye, Hebûneke dinyayek aware û penaberan e li Herêma Kurdistanê, meseleya wizeyê ye, keşûhewa ye, teknolojiya ye. Bi reya te Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di siyasetên xwe de li ser van pirsên min behs kirî, kariye heta çendê di qazanca Herêma Kurdistanê de araste rêrewan biguherît? Belê. Xwe belê bi biçûna min me komeka ew mesalihê mesalihê siyasî me yê tel Herêma Kurdistanê ku ekterê siyasiyet Herêma Kurdistanê di şiyan de heye eva mîkanîzma wekî wekî ez şêm bêjim wekî alavekê yê li ber destê Herêma Kurdistanê bo berjewendiya siyasî ya Herêma Kurdistanê bi dawî bihêtin. Êkê ji wan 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 alavê herî giring û hestiyar bû boçûna min ew ew cenabê te îşare pê day pirsa aware ye li Herêma Kurdistanê, pirsa penabera ye, pirsa koçbera ye li Herêma Kurdistanê ku em dibînin jî rast e bargiraniyeke li ser li ser li ser hewlatiyê Herêma Kurdistanê bi taybet li ser li ser damezrawet hikûmeta Herêma Kurdistanê bes di heman dem de jî dergeheke ku em bişên lobiya peyda bikin serasê navdilî ku piştgiriya hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin. Ev e bi xwe bêguman wê bibîte mijareke geleka giring a û mefrûz e jî bibîte mijareke gelek geleka giring a serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê li li korbenda Davosê û gelek û gelek gelek babetê dî serasê navdewletî bo desteberkirina piştgîriyê bo hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ev ê yekê ji wan mijara ye. Mijareke dî em dibînîn ku çawan hewlatiyet Herêma Kurdistanê, çawan hikûmeta Herêma Kurdistanê bûye qurbaniya grûpekê bi navê grûpa terora navdewlet ya bi navê DAIŞ'ê. Ev hemî ew amrazê siyasî ne. Ku hikûmeta Herêma Kurdistanê şêt vane hemiya bi rastî di berjewendiya hikûmeta Herêma Kurdistanê de bi dîmahî bînîtin, her çi nebît pêxemet bişêtin di hevalbendiya xwe ya bo serdemê xwe lêdana DAIŞ'ê de berdewam bibîtin ku piştgirî û qewarê siyasî Herêma Kurdistanê bihête parastin Doktor Hawar li vê derê pirsekê din jî mesela gelek giring dihête guftûgûkirin. Mesela aborî pêş nakevît heta emn û ewlehî nebît, heta îstîqrara siyasî nebîtin. Mesela ji bilî hereşeyên DAIŞ'ê ku heta niha jî mane behsa navçeyên nakokî li ser tên valahiya emnî ev mijarekê diye. Lê navber navber bordûmanên Îranê bi berdewamî bordûmanên Tirkiya bi hêceta hebûna PKK'ê li ser axa Herêma Kurdistanê. Kurdistan çawa dikarîtin bi hemahengî digel hikûmeta federal mînak bêjim Tirkiye neçar biketin ku dewleteke endame di nava Netewên Yekbûyî de bihêtin qerebûya vî xelkî bidetin ku bi sedan gundan li Başûrê Kurdistanê ji ber hebûna pkk ku grûpeke tîrorî li ser astê cîhanê tê binavkirin tê zanîn, herwiha bordûmanên Tirkiya li ser van navçeyan ku xelkê me bûye qurbanî. Çawa dikarîtin sûdê ji vê derfetê werbigirîtin, her çi nebîtin Iraq û Tirkiye neçar biketin avedaniyê, emn û ewlehiyê vegerînîte wan navçeya. Belê. Zor mixabin Îman Xan, gelek gelek mixabin ez jê bêjim ku Herêma Kurdistanê ew serwerî û siyadet derekî nîne ku bi rastewxwe bişê temsîla hewlatiyê xwe bike ser saha navdewletî de. Yanî berêz Serok Barzanî, Serok Mesûd Barzanî rast hest Kêmatiya evê şiûrê kiriye ke ji ber wê ke jî Herêma Kurdistanê ber referandumê ve çû. Her dema me wek Herêma Kurdistanê ew statuwa ya ya siyasî ya derekî me nebîtin, bêguman hemî gava Herêma Kurdistanê wê bibîte mijareka geleka aloz, bi taybet Tirkiye her gava bixwazît hêrişê biketin, Îran her gava bixwazît hêrişê biketin. Em bixwazîn û nexwazîn hikûmeta Herêma Kurdistanê, Herêma Kurdistanê beşeke ji serwerî û siyada Iraqê. Yanî Herêma Kurdistanê rastewxwe neşêtin neşêtin di çarçove yasayê navdewletî de vê mijarê biazirênîtin. Belku êla bi tenê bi rêka hikûmeta navendî, hikûmeta federal a Iraqê dişêtin evê mijarê biazirênîtin. Heta niha jî hikûmeta federal a Iraqê bi cidî rişt nebûye ser vê mijarê ku bi rastî evan bombebarana, evan hêrişê dewletê cîran li ser Herêma Kurdistanê bi her hêcetekê hebetin, hebîtin rawestênîtin. Û bi rastî ev gelek gelek metirsî ye li ser qewarê siyasî ya Herêma Kurdistanê. Yanî eger em biçîne di çarçovê her çend di îxtisasê min de jî ne di çarçovê yasayê navdewletê em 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 mijarê bi helsengînîn. Yanî hindî ev ev burdûmane berdewam bin çi ji layê Îranê çi ji layê Tirkiya ve vê Ev du dewletên zilhêzê di Rojhilata Naverast vêt bo dinya derve nîşan bidin ku belê li Herêma Kurdistanê li Iraqê istiqrara siyasî nîne û fewza ye, ji ber wê yekê em mecbûr în tedaxilê tê de bikin û ev tedaxile bi heceta fewzayê ev e teqrîben di yasayê navdewletî de di berjewendiya hikûmeta Herêmê û hikûmeta Iraqê de nîne, ji ber wê yekê mefrûz e. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi rêka hevalbendê xwe bi rêka dostê xwe zextê li hikûmeta federal biketin ku evan bi dumanê derekî rawestînîtin. Bi rastî bi rastî bi boçûna min pêwîst e rojekî bi dawî bihêtin. Yanî li nitoyekî heta ev rûke berdewam ev du dewletê zilhêzê di Rojhilata Naverast berdewam bûyne bo bo yanî ev kelîme di navbera qewsê de çimkî ez nizanim çi kelîme dî bikar bînim bo kirêtkirina statuya siyasî ya Herêma Kurdistanê berdewam em ê dibînin ve çawa birdiwana Herêma Kurdistanê dikin. Hêjayê Diktor Hewar Nêrweyî, mamostayê zanîngehê, şarezayê siyaseta navdewletî gelek spas bo şiroveyên hewe. Dem baş Diktor.